Wekî îro ji sala 2014 an pênc pêşmergeyên Leşkerê Roj li Herêma Kurdistanê di berevaniya di ber miletê Kurdistanê de bi navê Mulazim Comerd Mişo, Silêman Hemza Hacî, Delîl Ehmed Mihemed Elî, Raid Beşîr Ehmed Yûsif, Mistefa Cercês Seîd di encama teqîna mayîneke çandî de li bereya Hesen Şam li navçeya Xazir ya ser bi Mûsilê ve şehîd bûn. Di dema ku rûbirûbûna çekdarên DAIŞ'ê li wê deverê dikirin, ew dever ji destên wan rizgar kirin. Pêşmergeyê şehîd Comerd Mişo yê 28 salî derçûyê zanîngeha mafnasiyê bû, ji xelkên gundê Gurzîro yê ser bi bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê ve bû. Her wiha Silêman Hemza Hacî jî ji navçeya Terbespiyê li devera Alyan bû. Delîl Ehmed Mihemed Elî jî ji bajarê Qamişlo ye. Her wiha Raid Beşîr Ehmed Yûsif ji bajarê Mêrdînê yê Bakurê Kurdistanê ve bû. Bi beşdariya bi hezaran welatî û alên Kurdistanê û lîlandina dayikan hatin pêşwazîkirin, her pêşmergeyek ji wan li gund û cih û warê xwe bi xak hat spartin. Pêşmergeyên Roj di duwazdehê Avdara 2012 an de û ji sala 2015 an ve Leşkerên Roj bûne baskê leşkeriyê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û ji destpêka avakirina xwe ve zêdetir ji 55 pêşmerge di şerê rûbirûbûna DAIŞ'ê de şehîd bûne. Roja 22 ê meha duwazdehan wek roja şehîdên Leşkerê Roj hatiye destnîşankirin.